Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû û nexweşiyekî nû ji wan nexweşiyên ku dil pê dikeve û gunehekî nû ji wan gunehên ku dil pê dirabe. Nexweşiya ku îro em tênine ziman nexweşiya qesîsbûnê ye, nexweşiya buxlê ye, nexweşiya şehîhbûnê ye. Nexweşiyekî ku musîbet aniye serê gelek kesa. Ku dihêlê ku ew li warekî bê û şerîet û behwerî û qiyemê me hemil li warekî dî bin. Ev ne ew e ku însan dixwazê ku temelluka her tiştî bike û wextê ku her tişt jî xwest nema vêce karê terka wê bike, nikare îstixnaê jê bike. Ev na musîbetekî gelekî mezin e, daxwaza her tiştî dike û nikare dûr jî jê bikeve, nikare îstixnaî jî jê bike, welew ser hisabê dînê wî bê, ser hisabê şerefa wî bê, ser hisabê kerameta wî bê û dibê ku gelek cara ser hisabê xwarin û vexwarina wî bê. Hinganê însan ji însaniyeta xwe derdikeve, dibe mucerred însanekî haris li ser wa pere. Dilê wî qayim nade ku destê xwe jî nêzîkî wê bike. Ji ber vê yekê evna hirmana herî giran e ku pere li cem wî hene, esasen kom kirine ew perê hane ku pê kêfxweş bibe, kêfxweşiya xwe pê bike, ticaha Xwedayê xwe, ticaha civaka xwe, ticaha nefsa xwe, lê meyze dike wextê ku ew pere hatin, ew mal hat, veyrusa nexweşiya qesîsbûnê jî pê re hat, ev însan tê qulbandin weke inû harisê va pera ye ji yekî dî re. Kej me fêm nekê jî ku em diddê ku xelk kar bike, bişuxulê pera kom bikin. Kej vêna ji me fêm nekê. Û kej me fêm nekê ku em dijî ku însan temellukê bike di vê dunyaha de. Ji ber ku evna kes înkara wêna nake ille mirovekî ku ehmeq be. Mirovê bi aqil fêm dike ku ew hezkirin û ew hestê temellukê di vê dunyayê de hestekî însanî ye. Xwedê Teala wek xerîze xistiye keyanê me însana de ji bo xatirê ku em karibin vê dunyayê ava bikin. Lê evna jî heddekî xwe heye. Wextê ku evna zêdeyî heddê xwe derbas kir, tecawuza wî heddî kir, însan dikeve merhela enaniyetê de. Wextê ku dikeve merhela enaniyetê de, hênganê dikeve merhela qesîsbûnê de ku her tiştî li cem xwe kom bike û nema wêna diberdê. Û ev e ya ku helak û felaketê û firmana tênê serê xelkê. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de vê dibêje, Dibê sê tişt ferman û felaketa têne serê xelkê. Thelathun muhlikat, yek ji wana şuhun muta, ew qesîsbûn ewa ku di dil pê dikeve, dibê jê re wekî xwedakî. Bêjê çi wê li gorî wê here ji ber ku ew qesîsbûn temellukê li ser keyanî wî dikê. We hewen muttebe, daxwaza wî na çi ye li gorî daxwaza xwe dimeşê. Dilî wî, nefsa wî çi jê re dibêjê wê wê bikê. Xwedê eksê Xwedê bê, eksê pêxember bê, eksê civakê bê, eksê şerîetê bê, jê re ne giring e. Ya muhim ew e ku nefsa xwe razî bike ji ber ku nefsa wî jê re bûye şêx û mela û îmam û serok û sekretêr ê partiya wî, dilî wî ye. Ve i'cabul mer'i bi nefsih, ev sê tişt in, qesîsbûna ku dikeve dil de, ew daxwazên nefs û i'cabul mer'i bi nefsih, ku însan li xwe meyze bike ku ez û ne kesekî dî. Kes wek min nîne, ez ne weke we me. Win ji zikê diya xwe derketine hatine vê dinyayê, ez ji sallika daketime, ji ezmane. Wextê ku ev nerîn bi însan re çêdibin yan jî wextê ku ev her sê nexweşî dikevine dilê însan de ev na helaketa wî tên. Ev na wî înha dikin. Ji ber vê yekê. Emrê me bi we, di riya Xwedê Teala de, di riya Pêxember de silavê Xwedê li ser, di riya dînê me de ku em xwe xilas bikin ji nexweşiya qesîsbûnê û em dilê xwe jî biparêzin ku ev nexweşiya hane bikevê dilê me de. Ji ber ku ev nexweşî ku dikevê dilê însan de dibê sebebê felaketa wî ne. Pêxember eleyhîsselatu weselam di hedîsê xwe yê mubarek de jî ji me re didê diyarkirin ku ev nexweşiya hane wextê ku kete dilê ummetên berî me de bû sebebê ku hedarat, hedaratê wan heme înha bûn. Ummetên berî me gelek ummet hebûn, hedaratê wa hebûn, welat bûn, bajar bûn, avakirî bûn. Wextê ku qesîsbûn kete dilê wa de, ew qesîsbûn ewna ew dehf dan ku plana ji hevdû re deynin. Ewna dehf dan ku li ber hevdû bisekinin heta ku ew hedareta wane hemî çû. Hedîsa Pêxember eleyhisselatu wesselam didê diyarkirin. Dibê Îyyakum weşşuh. Şiyarî xwe bin ku qesîstî bikevê dilê we de. Fe innema ehleke men kane qeblekum, qesîstî ew bû ya ku bû sebeb û sedem ku ummetên berî we helak û felaketa wa çû. Hemelehum ala en sefekû dimaehum westehellû meharimehum. Ew qesîs bûn, ew na ew dehf dan ku li ber hevdû bisekinin heta ku xwîna hevdû rijandin û şeref û namûsê xwe jî pêlê kirin. Di hedîsekî dî de yan jî di rîwayeteke dî de Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam bêhtir vê çîroka hane tefsîl dikî. Çawa ev qesîs bûn, ew wilo ew dehf dan. Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjê, Îyyakum weşşuh. Şiyarî xwe bin ji qesîstiyê. Fe innema heleke men kane qeblekum bişşuh. Kesên berî we înha bûn, firman û helak hatine serê wana bi şuhê. Çilo ya Resûlê Xwedê? Çima ya Resûlê Xwedê? Dibê emerahum bilbuxli febexilu. Şuhê qesîsbûnê wextê ku kete dilê wa de, emrê wa kir ku qesîstiyê bikin. Enaniyet bi wa re çêbû her tişt li xwedora xwe kom kirin. Piştî ku ew enaniyet bi wa re çêbû, merhela di du wa hat, Wa amarahum bilqatî'ati feqata'u. Wextê ku ew pere li dora xwe kom kirin û ew nexweşiya qesîstiyê kete dilê wa de, vêce dest pê kirin têkiliyê xwe qut kirin. Ji bo xatirê kes ne wê dawa wê alîkariyê ji wana neke, têkiliyê di nabeyna kur û bava de qut bûn, têkiliya di nabeyna jin û mêra de qut bûn, têkiliya di nabeyna bira û bira de qut bûn, têkiliya di nabeyna însan û xelkê civaka wî, xelkê tara wî ne, hemû qut bûn. Ji ber vê yekê ulemayê exlaq ê ku mutexessis in bi dil, Li dila meyze dikin ka ev musîbeta ku dikevê dila de çilo mirov xwe jê xilas bikê yan jî ev nexweşiya di dil de çi ye? Yek ji wana û serkêşê wa jî Îmamê Xezalî ye. Xwedê Teala jê razî be ku însanekî muxtes e di meselê va nesaxiyê dila de. Ji me re dê diyarkirin dibêjê dibê qesîsbûn darek e. Qesîsbûn darek e. Bizra wê heye û fêkiyê xwe jî heye. Madam dar e, ev dara hana bizreke wê heye tê çandin, heta ku tê avdan fêkiyekî wê jî heye. Îmamê Xezalî wextê ku didê naskirin ka bizra qesîsbûnê çi ye û fêkiyê wê na çawa ne, rastî bi rengekî ecîb û tertîbekê didê diyarkirin. Dibêjê, Dibê bizra qesîsbûnê kufr e û fêkiyê qesîsbûnê dibê heme exlaqên nebaş. Dest pê bike ji ananiyetê, ji tersonektiyê, ji bexîlbûnê, ji uqûqa nabeyna kur û bav de, ji qet'a sîletrehm ve, ji qutkirina zekatê û destê alîkariyê ku ji xelkê re bê dirêjkirin, piştre xiyanet, piştre ku mirov soza xwe bi cî neyênê, piştre diyaset, piştre xwarina rîbayê, xwarina reşwetê, îhtîkar, xiş, dizî, zulm, iciz, ucub, kubr, hiqd, hesed, piştre kuştin. Tehlîlekî deqîq e. Dibê bizra qesîsbûnê kufr e, welew ne kufrekî îtîqadî ye, lê kufrekî hestiyane ye. Hesteke dikevê dilê însan de. Ku elaqeta wî bi vî malê ku di nav destê wî de ye ev heyata dinyayê ye. Û ti mew'ûd nîne ku ez bême muhasebekirin li ser van pere. Ew behwerî, ew hest pê re çêdibe ku ti roj nîne ku ez bême muhasebekirin li ser van pere yan jî ti kes nîne û ti roj jî nîne ew euro yan jî ew sentê ku ez bidime alîkarî ji xelkê re kes nîne ji min re xelef û ewedê vegerênê. Ev na hestekî kufrî ye. Ji xwe ev her du hest bi însan re çêdibin. Hestê ku ev Mal xudanekî wê heye û hestê ku rojek hebê zi ême muhasebekirin li ser vî perê hane. Eger ev her du hestê haney kufrî di însan de, di dil de neyêne peydekirin, ji xwe qesîsbûn li meydanê peyde nabê. Ji ber ku ew însanê ku behwermend e ku ev mal, ev pere yê Xwedê ne. Û ew mucerred emîn e, harisek e, muwezzifek e li ber van pere ku pê xizmetê dikê ji bo xatirê ku bi erkê xwe ra bê û ji erkê wê jî ku bigihênê îyalê Xwedê Teala û kesê herî baş ew e ji ber ku mal malê Xwedê ye û xelq îyalê Xwedê ne, baştirîn kes ew e ê ku nef'eta wî li îyalê Xwedê Teala hebê. Kesê ku di meyze dike ku riziq meqsûm e û ew tiştê ku Xwedê Teala ji min re qismet kiribê mumkin nîne dikaribê bibê û mumkin nîne bigihê te û ew tiştê ku Xwedê Teala ji te re qismet kiriye mumkin nîne ku ez karibim ji te bistênim yan jî bigihê min. Ew kesê ku bi vî rengî tefkîr bike, ev reng kesê ku bi vî rengî bahwerî di dilê wî de çêbibe, mumkin nîne hîla bike, mumkin nîne xişê bike, mumkin nîne reşwetê bike, mumkin nîne qesîstiyê pê re çêbibe, mumkin nîne diziyê bike, mumkin nîne rîbayê bixwe, mumkin nîne ku ji bi erkê, wacîbatê, alîkariya xelkê jê paş vegerê. Ev bo mesela bidra dara kufr dara qesîsbûnê. Îmamê Xezalî wextê ku behsa vêce thîmar û fêkiyê dara qesîsbûnê dike, subhanallah tertîba wî na tertîbekî xerîb e. Dibê însan dibê destpêkê de behweriya wî na û thîqeta wî na bi Xwedê Teala kêm dibe. Wextê ku kêm dibe, behwerî jî qut dibe ku rojek heye wê Xwedê Teala muhaseba wî bike. Dibe evna wî dehf dide. Madem ev behwerî di wî de çêb bû, dibe evna wî dehf dide ku îtîmadê li ser nefsa xwe bike û Xwedê ji bîr bike. Wextê ku Xwedê ji bîr dike û îtîmadê li ser nefsa xwe dike, dibe yekem tişt dike ku nefsa xwe diparêze. Wextê ku nefsa xwe diparêzê, nefsa wî wî dehf dê bal ananiyetê. Ananiyet dikeve dilê wî de. Ananiyet tiştekî dî bi xwe re çêdike. Tersonektiyê meze dike baz dide heta ji siha xwe. Baz dide di fikra wî de ku bazdana wî na wî wî ji ecelî wî na xilas bike, wî ecelî wî na dereng bike. Û eger nefsa xwe parast, dest pê dikê vê ce malê xwe, malê xwe diparêzê. Û merhela parastina mal wî dehf didê ku gelek cara wî perê hana li ser nefsa xwe jî qut bikê û li ser zarokê xwe jî qut bikê. Û tê meyzekê kom dikê û kom dikê û kom dikê û dihilênê heta ku bibînê ku civak bextê lê dikê. Wî dehf didê ku alîkariyê bi xelkê re dikê, wê meyzekê rabê elaqeta bi civakê re jî qut dikê. Ji bo xatirê ku nefsa xwe rehet bikê, dîwara, dîwara wê ava bikê nabeyna xwe û xeyrî xwe de. Wextê ku ev nakir, wê rabê men'a xwe ji zikatê kê. Ji ber ku xatirê ku têkilî bi xelkê re qut kir û behweriya yê bi Xwedê nema, zikatê jî qut dikê. Wextê ku zikatê qut dikê, wê meyzekê wê bê. Exlaq, şerîet, însaniyet, Quran dikevine wecihê wî de. Mecbûr dibe pêl wa dike ji bo xatirê kom bike ji ber ku ew kesê bi vî rengî ji bo xatirê xayeta xwe her wesîlekê jî jê re mubah e, dibe rirênê. Tê meyzekê wê pêl şerîetê ke, wê pêl Quranê bike, wê pêl civakê bike, vice wê diziyê bike, wê rîbayê bixwe, wê rişwetê xwe. Dibê ku bi namûsa xwe jî ticaretê bike, ji ber ku xayeta wîna ku pera kom bike. Wê kuştinê bike ji bo pera kom bike. Wê namûsê firoşê ji bo pera kom bike. Wê rîbayê xwe ji bo pera kom bike. Wê reşwetê ke xwe ji bo pera kom bike. Wê hîla bike ji bo pera kom bike. Wê îhtîkarê bike ji bo pera kom bike. Wê wilo bimênê heta ku bê kuştin yan jî bimrê û kom dike. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam di hedîsekî xwe de behsa çîrokekê dike wek îbret ji wan kesên ku qesîstiyê dikin. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam di hedîsa sehîh de behsa sê şexsa dike, sê însana dike ji Benî Îsraîl. Yek ji wana Xudanê nexweşîkî çermî bû, cildî bû, nexweşiya barasê pê re hebû. Ê di duwa însanekî keçel bû, bêpor bû. Ê sisiya însanekî hafiz bû, kor bû. Dibê Xwedê Teala xwest îbtîlaa van kesa bike, va her sê kesa. Melaîketekî xwe ji wan re rê kir. Dibê hate cem Xudanê nexweşiya cildî, ew ê ku nexweşiya berasê pê re ye. Dibê tu çi dixwazî? Dibê ez çermekî xweş dixwazim, munasib dixwazim, çermekî rehet, xweşik, spehî, ewa ku xelk dilê xwe ji min xelandiye ez jê xilas bibim. Dibê destê xwe ser laşî wî re bîne, laşî wî vegeraye weke berê û ciwantir. Gotiye tu ji malê dinyayê ji çi hez dikî? Gotiye ji devaha hez dikim. Dibê devehekî zayî dayê de. Pişta xwe dayê de û meşiye. Gihaye li cem ê keçel. Jê re gotiye daxwaza te çi ye, tu çi dixwazî? Gotiye wela ez pirçekê dixwazim, porê dixwazim. Ev keçelbûna min bûwe sebebê ku dilê xelkê ji min bê xelandin, xelk xwe dûrî min dike. Ez porekê dixwazim ku ez vegerime weke berê spehî ciwan. Dibê destê xwe li ser serî wî re biriye, pora wî vegeraye weke berê û ciwantir. Jê re gotiye tu ji malê dinyayê çi hez dikî? Gotiye ez çêleka hez dikim. Dibê çêlekekî zayî jî dayê de. Meşiye qederekî gihaye Xudanê ku Xwedê Teala nîmeta çav jê standiye. Hafiz e, kor e. Jê re gotiye tu çi dixwazî? Wila gotiye ez ku Xwedê Teala nîmeta çavbûnê û dîtinê li min vegerêne, çavê min li min vegerin, ez ji xwe re dinyayê bibînim, ez ji xwe re xelkê bibînim. Eva ku xelk xwe dûrî min kiriye, ew nîmeta has dixwazim. Dibê destê xwe ser wecihî wî re biriye, çavî wî vegeraye, nazara wî na, dîtina wî na ji berê jî baştir. Tu ji malê dinyayê çi hez dikî? Gotiye hij pez dikim. Lê pezekî zayî jî dayê de. Piştî demekê dibê ew melaîket bi şiklê xwe yî berê, bi wî sûreta xwe yî berê li wan zilama vegeraye. Dibê hatiye cem Xudanê devaha. Ew ê ku nexweşiya cildî pê re bû, ew ê ku nexweşiya barasê pê re bû, ewa ku xelk dilê xwe dixeland ji laşî wî ne. Dibê jê re gotiye, Ji bona Xwedê ez mirovekî abir selîbîl im, elva dera qut bûme, kesî min nîne, ji Xwedê û te pê ve got devehekê bidê min, ez xwe bigihênime mala xwe. Gotiye ez nikarim, heqê min, hiqûqê ser min gelek in, wek her car em hez dikin ji xelkê, wextê got ez çê daxwaza alîkariyê dikir, dibê ez nikarim, feqîrê me hene, ma ez nikarim her yekî got were ez ez gotina wî pêk bênim wê xilas bê û tu meyze dikî ew gotin ne ji wî dire dibêjî her tim re tê gotin ma hiqûqê gelek in ser min, barê min giran e, feqîrê me jî hene, ez nikarim biya her kesî bikim, vê gotin ji her kesî re dibêjî. Ê Xudanê deveha jî nefsa gotinê gotiye, Ez nikarim, hiqûq ser min gelek in. Ê melaîket jê re dibêjê, Ke eno ez te nas dikim, min berî niha te dîtiye, tu ne ew bûyî ew ê ku nexweşiya çermî bi te re bû û Xwedê Teala ev malê ha daye te? Gotiye, Na, ev malê ha ne min bi te'ba xwe aniye, ev malê ha ne min ji bavê xwe standiye, wereset kiriye, min ji bav û kala ev wereset kiriye ev malê ha ne. Dibê ê melaîke jê re gotiye, gotiye eger tu derewa dikî, Xwedê Teala te vegerênê ji sûreta te yî berê. Pişta Xwedayê de û meşiye. Hatiye cem Xwedanê çêleka, ew ê keçel. Nefsa çîrokê jê re gotiye, wî jî nefsa uzrê jê re gotiye. Dîse ê melaîke jê re gotiye eger tu derewa dikî, Xwedê Teala te vegerênê wî şiklê te yî berê. Hatiye cem Xwedanê pez, ew ê ku Xwedê Teala nîmeta çav lê vegerand. Jê re gotiye, Ez abirsebîl im, elvad ra qut bûme, kesî min nîne ji Xwedê û te pê ve. Got, Tê pazekî bidê min ez xwe bigihênim cihê xwe. Dibê ê hafiz jê re gotiye, Ez kor bûm, Xwedê Teala fedl li ser min kir, çav da min. Ev mal jî malê Xwedê ye. Tu çi dibibê bibe û tu çi dihêlê bihêle, wellahî ez nêzîkî te nabim. Tu çi dibê bibe. Dibê jê re gotiye, Malê te ber li cem te bê, Xwedê Teala ji te re bereketê bixiyê de, ev îmtîhanek bû. Tu tê de bi ser ketî, Xwedê Teala ji te razî bû. Hevalê te, her du hevalê te di wê îmtîhanê de bi ser neketin, seqitîn, Xwedê Teala li we hate xezebê. Evna her tim tê tikrarkirin. Ji ber vê yekê jî di her civatê de, di her bajarî de, di her cihekî de ev mesela qesîstiyê bi vî rengê va her sê kesa ê nexweşiya cildî û ê keçel û ê kor tê tikrarkirin. Hin hene ê ku wê nimeta hana dibê sebebê ku qesîstîk bikevê dilê wa de û hin ji wan hene dilê xwe diparêzin û bo erk û wacîbatê xwe dirabin. Ji ber vê yekê jî dînê Îslamê, Qur'ana pîroz, hedîthên Pêxember eleyhisselatu weselam herîs bû ku vê nexweşiya hana ji dila derxê. Herîs bû jî ku mirovê mu'min, mirovê musulman dilê xwe biparêzê ji vê nexweşiya seqetiyê, qesîsbûnê. Îslam jê re destpêkê da diyarkirin ku ev malê ku di dinyayê de heye hemî milkê Xwedê Teala ye, Lehu mulku semawati wel ard. Madem mulkê Xwedê Teala ye, ev mulk jî wê rojekê li Xwedayê xwe vegerî, Inna nehnu nerithul arda we men aleyha we îleyna turceûn. Û ew kesê ku bi erk û wacîbatê xwe nerabê di vî malê ha de, ji ber ku tu muwezifî di vî malê ha de, tu mu'temenî di vî malê ha de, wê bibê sebebê ku tu bê guhertin. Ev malê hana ji destê te herê. We Rabbukel Gheniyyû Zurrahme în yeşe yuzhibkum we yestexlif min ba'dikum ma yeşa kema enşe'ekum min zurriyyeti qewmin axerîn. Û ew kesê ku qesîstiyê dikin, ev însanê hana, ev qesîsbûna hana dibê sebebê ku musîbet û bela ji wa re were roja qiyametê bibê ezab. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela yehsebennellezîne yebxelûne bîmâ âtâhumullâhu min fedlih huwe xeyran lehum bel huwe şerrun lehum seyutewweqûne mâ bexilû bih yewmel qiyame. Û ew kesê ku bi erkê xwe rabûn, bi wacîbatê xwe rabûn, ayeta Qur'ana pîroz dê diyar kirin, dibê Xwedê Teala wê xelef û ewedê li te vegerênê, Wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuh wehuwe xeyrur raziqîn. Xwedê Teala ew sentê ku tu dê, ew yorûyê ku tu dê, ew dolarê ku tu dê, Xwedê Teala wê xelef û ewedê li te vegerênê di wî malî de, yan di siheta te de, yan di zarokê te de, yan di nefsa te de. Û Xwedê Teala wî wî malî ji te re xwedî dike, ji te re mezin dike, ji te re bêhtir dike. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Meselul-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah kemeselî kemeselî hebbetin enbetet seb'e senabil fî kulli sunbuletin mi'etu hebbe wellahû yudâ'ifu limen yeşâ. Ew sentê got dê Xwedê Teala weke sumbulekê ku ew sumbula hana heft lib tê de ne. Ew libê hana Xwedê Teala mestir dike bi sedê cara, bi hezarên cara, Wallahu yudaifu limen yeşa. Ji Xwedê Teala bixwazin ku em jî dixwazin û em rica dikin ku Xwedê Teala dilê me paqij bike ji qesîsbûnê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji bexîlbûnê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji şehîhbûnê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji hiqdê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji hesedê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji ucbê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji kubrê. Xwedê Teala dilê me rehet bike ji nîfaqê. Xwedê Teala dilê me bike dilekî selîmî xaşi'Ji wî re û heta sibe jî.